Ji bo piştgirî û piştevaniya Rojava de derkete holê ew Newroz em hêvîdar in wê bibe bingeha yekîtiya netewa gelê Kurd û Kurdistanê û ev Newroz ku em êdî bi salan e bang dikin tê dikoşin em dixwazin ev Newroz bibe Newroza azadiya Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan û ji gelê Kurd re bibe pêşerojekî azad û wekhev. Her çiqas alozî û gengeşî şer û pêvçûn li herêma li derdorê Kurdistanê hebe jî lê Kurd bi ferasekî yekîtî bi ruhê berxwedanê û tekoşînê vê Newroza 2026 pêşwazî dikin. Bi rastî bi kelecanekî bi heyecanekî mezin em vê Newrozê hem li Bakurê Kurdistanê û çar aliyê Kurdistanê di şert û mercên zehmet de be jî lê em dixwazin ev Newroz bibe ji bo statuya ji gelê Kurdistanê û çar perçê Kurdistanê. Em bangawazî li gelê xwe dikin ku bi ruhê azadiyê, bi ruhê statuyê, bi ruhê yekîtiyê li her derî em vê Newrozê bi hezaran, bi sedhezaran, bi milyonan em tevî Newrozê bibin bi xemla xwe, bi xemlê ruhê yekîtiyê netewî û xemla a Kurdîtiyê, Kurdistaniyê û ruhê welatparêziyê em beşdarê vê Newrozê bibin. Newroza 2026 çar aliyê Kurdistanê bi beşdarbûna bi milyonan kesên Kurd.